ئێستا خەڵکی بێتاوان شوێنەکەیان بەجێ بێڵن، ئەمە بەڕاستی بۆتە هۆی نیگەرانی و بە وردی تەماشا و چاودێری دۆخەکە دەکەن، لە هەمان کاتدا داوا دەکەن کە هەموو لایەنەکان بگەڕێنەوە بۆ سەر مێزی گفتوگۆ و چارەسەرکردنی کێشەکان تەنها لەسەر مێزی گفتوگۆ دەبێت. من ئیستا دەمەوێت لەگەڵ ئەندامی لیژنەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی وەزارەتی دەرەوە هەروەها لە هەمان کاتدا سەرۆکی مافی مرۆڤی لیژنەی مافی مرۆڤ لە پەرلەمانی ئەڵمانیا بەڕێز ماکس لوکس قسە بکەم، دەمەوێت ئەو سەر بە پارتی سەوزەکانە، دەمەوێت بزانم ئەوان چی دەڵێن سەبارەت بەم دۆخەی ئێستای سوریا. بەڕێز ماکس زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. بەڕێزتان ئاگادارن کە چەند ڕۆژێکە سوپای عەرەبی سووریا هێرش دەکاتە سەر گەڕەکە کوردنشینەکان لە حەلەب و تا ئێستا پارتی ئێوە چی دەڵێت؟ تۆ دەربارەی ئەمە چی دەڵێیت؟ بۆچی تا ئێستا حکوومەتی فیدراڵ هیچ هەڵوێستێکی دیار نەکردووە؟ Hikûmeta federal heta niha tu daxuyanî nedane, ji ber ku ew di bin bandora pêşbîniyên şaş de ye. Ew pêşbîniya şaş ya El Colanî û hêzên xwe di saqamgîriyê peyda bikin. Niha di van demjimêran de ye ku em dibînin berevajî wê ye û hêzên kurdî yên Hesedê li ser saqamgîriyê zal in. Cihê El Colanî û hêzên xwe li wir bin nearamî lê heye. Lewma jî gelek pêdivî ye ku hikûmeta federal vê rastiyê bibîne, li şûna berdewam piştguh bavêje. Deine Partei Die Grüne ist jetzt باشە پارتی ئێوە لە پەرلەمان ئێستا ئۆپۆزیسیۆنە پارتی سەوزەکان دەتانەوێت چی بکەن؟ ڕاگەندراوێک دەربارەی ئەوە دەردەکەن؟ Stellungnahme wollt ihr euch dazu äußern? Dawîn car me weke frakisyon bi serpereştiya min di meha Cotmeha 2025 an pirseke biçûk derbarê kemîneyên netewî û olî taybet derbarê rola Kurdan li Sûriyê arasteyê hikûmeta federal kir. Me dubare di bersiva hikûmeta federal de dît Ji bo hikûmeta federal zanyariyên rast û rewşa Sûriyê girîng nînin. Hikûmeta federal înkara wê yekê dike. Hikûmeta federal carnan înkara wê tundûtûjiyê jî dike ku ji aliyê hêzên Colanê li dijî kemîneyên netewî û olî tê encamdan. Lewma frakisyona min berdewam bi tundî ji bo wê yekê kar dike siyaseta Sûriyê bê guhertin. Bo nimûne, ji bo kemîneyan me daxwaza dirustkirina Mendateke serbixwe li Encûmena Mafên Neteweyên Yekbûyî dikin. Hikûmeta federal dixwaze wê pirsyarê berdewam bixe di çarçoveya mendata kevn a Encûmena Mafên Mirovan a Neteweyên Yekbûyî. Pêwîst e hikûmeta Almanya bersiveke serbixwe ji bo wê yekê dirust bike. مرۆڤ ناتوانێت تەنها تەماشاکەر بێت، زۆر کەس هەوڵدێن لەوێ، منداڵ و ژن. ئەڵمانیا چ بەرپرسیارێتیکی هەیە؟ پارتی ئێوە چی دەتوانێت بە تایبەتی بکات بۆ ئەو خەڵکە؟ Elmanya berpirsiyariyeke mezin heye. Partiya min dikare fişareke zêde bike û dê wê yekê jî bike da ku hikûmeta federal siyaseta xwe ya derve li hember Sûriyê biguhere û guhertina siyaseta derve li hember Sûriyê tê wateya dirustkirina fişarê li ser Colanî û saziyên li dijî wî bidin rêkbirin, bo nimûne ji bo tawanên ku li Helebê tê dîtin. باشە بۆ دابینکردنی پاراستنی مرۆڤەکان گرینگە ڕێڕەوی مرۆیی ئیستە دروست بکرێت؟ کۆریدۆرên mirovî helbet girîng in lê helbet ew têr nakin. Ya ku parastina welatiyan li Sûriyê misoger dike beşdarîkirina bi hêza Kurdên Sûriye û Hesedê di proseya siyasî ya veguhêz de ye. Yê ku dixwaze rewşa mirovî li Sûriyê baş bike divê ew ji bo tevlîkirina siyasî ya Hesedê di proseya veguhêz de kar bike da ku ew bi cidî bên wergirtin û bibin beşeke Sûriya nû û ne redkirina rewşa wan û a hikûmeta federal vê yekê dike. Ev yek metirsîdar e helbet ji rûyî mirovî ve em dozanin ku Hêzên Sûriya Demokratîk stûneke seqamgîriyê ji bo wê deverê û mirovên wê ye. Max, du hast gesehen, die Stellungnahme von Auswärtiges Amt an Rûdaw. ماکس، بەڕێزتان هەڵوێستی وەزارەتی دەرەوەی ئەڵمانیاتان بینی کە بۆ ڕووداویان ناردبوو؟ So schnell wie möglich. Daxuyaniyên Wezareta Derve dîsan taybetmend e. Di rewşeke wiha de tên û dibêjin em nîgeran temaşe dikin û em tev nagerin. Ev yek metirsîdar e. Yek ku pêwîst e hikûmeta Elmanya bike Ya ku em weke partiyan keskan di parlamentoya Elmanyayê de ji bo wî şerî ku tê kirin ew e ku li Brukselê jî bi hev re û biryara fişarê li ser Jolanî were kirin bi helwest û tevgerên hevgirtî li vir bi hûrgulî. hûrgulî dest pê dike. Hikûmeta federal jî daxuyaniyeke zelal derbarê rûdanên Helebê neda. Ew daxuyaniyeke zelal derbarê metirsiyên berdewam li bakurrojhilatê Sûriyê ya kurdî nade. Ew îhmal dike, ew tevnagere, ew dudiliyê dike. Ev metirsiyeke cidî ye. Em di siyaseta derve beramber Sûriyê pêdivî bi stratejiyeke şiyanên karkirinê yên rasteqîne heye. ئایا ئەوە بەسە لای بەڕێزتان؟ تۆش لە پەرلەمان لە لیژنەی پەیوەندییەکانی دەرەوەی وەزارەتی دەرەوەی ئەڵمانیای، ئێوە دەتوانن چی بکەن؟ دەکرێت چی بکرێت ئیستا؟ Bi baweriya min dirustkirina fişarê girîng e. Dirustkirina fişarê taybet jî li ser parlamenterên fraksiyona koalîsyona hikûmetê wateyan SPD, CDU û CSU pêwîst e ew tê bigihîn ku divê guhertinek di siyaseta wan beramber Sûriyê de hebe. Siyaseta pişteavêtinê, siyaseta temaşekirinê, siyaseta boçûnan ya em ê baweriyê bi Jolanî bînin û dê her tiştî bi hev re biçe divê bi dawî were. پێت وایە کورد لە دیاسپۆرا دەتوانێت چی بکات؟ چۆن دەتوانن فشار بخەنە سەر حکومەتی ئەڵمانیا و هانی حکومەتی ئەڵمانیا بدەن کە هەڵوێستێکی ڕوونیان هەبێت و هەڵوێستی خۆیان ڕابگەیەنن؟ Helbet ez berdewam li gel hevkarên xwe yên fraksiyona xwe û yên fraksiyonên din di peywendiyê de me. Fraksiyona min bi taybet xwe ji bo wê yekê amade dike ka çawa em dikarin di parlemana Elmanyayê de di hefteya civînan a bê de dikarin guvaşê zêde bikin. Ez geşbînim ku em ê Parlamenterên partiya SPD û CDU jî bibînin ên ku tev digerin. Bi baweriya min ya girîng ew e ku em weke Elmanya nîşan bidin ku mirov li Helebê, mirovên li Bakur-Rojhilatê Sûriyê ya Kurdî bi tenê nahêlin, em li gel wan in. Nicht alleine, wir stehen an ihrer Seite des. بەڕێز ماکس زۆر سوپاس کە لەگەڵماندا بووی زۆر سوپاس.